Doktor Azad Elî, akademîsyen û lêkolînerê Kurd ji Almanya ji bajarê Aachen li gel min e. Doktor dem baş û tu bi xêr hatî. Dem baş, êvar baş we tevar. Serçovan. Doktor Ehmed Şer'a min got tiliya xwe danî ser dugmeyê got federalî nayê qebûlkirin. Ev tê çi maneyê doktor? Divê Kurd li hemberî vê daxuyaniya Ehmed Şer'a helwesteke çawa nîşan bidin? Eger tu derfetê bidî mirov bênê bîra xwe Ehmed Şer'a kî ye û çawa hat? Eva ha mijarek dirêj e bi saeta dirêj dikê lê bi gelekî bi kurtî li gor nêrîna min tiştek pir pir muhim heye û girîng heye her kesê me bizanibê dewleta Sûrî herifî. Berî em herin cem şerê dewleta Sûrî ya ku îro ketiye wê wê haletê de ku serokê wê ye ew dewlet nemaye. Çima nema? Dewleta Sûrî ji 80 salî û vir de ser çar bingeha ava hat avakirin, çar ling. Lingê yekê leşker û supa bû. Piştî wê bi 10 sala 70 sal berî niha istixbarat çêkirin. Lingê doy. Piştî wê bi 65 sal berî niha 61 sal Hizba Be'es bû deselatdar. Lingê sê. Lingê çarê 55 sal berî niha malbata Hafiz Esed bû lingê çarê ji bo deselatê û hin bi hin ev lingê dîşkandin ma dewlet hemû li ser bingehekê malbata mala Esed. Belê. Di roja heştê çilê pêşinden Dîsemberê gava Beşar Esed baz da tiştek navê dewleta Sûrî nema. Ne supa ma, ne istixbarat ma, ne jî Hizba Be'es ma û ne jî malbata Esed ma û ne organê hikûmetê û dewletê bi xwe esasê xwe de nînin. Ji ber vê yekê jî ne ji heqê kesî ye îro bi navê dewleta Sûrî biaxivî. Divê em xwe ji bin vê terora fikrî û siyasî derxin. Rêza me ji Ehmed Şer'a re heye û ji hemû cîhadiya re heye, ji Taliban heta Heteşê. Lê lê îro her kes li Sûriye divê çareseriya xwe ya siyasî bibînî. Ehmed Şer'a serokê hikûmeta Idlib e. Bi rengekî ji renga hate Şamê baweriya te bê yek gule nehatiye teqandin. Bi motorsîka xelkên Swêda û Der'ayê hatin derbasî Şamê bûn ser motora. Ge rê ji wan re vekirî bû doktor? Vekirî bû 500 debabe tang û top û sarox û mûşek û firqa çara 45,000 serbaz di Şamê bi xwe de bûn yek gule neteqandin. Radestî wa bû ev senaryo Biborîne doktor, biborîne ji ber ku iddiaya ev yanî rêkeftinek çêbû, rêkeftin yanî bi rêkeftin çû. Rêkeftin bû. Îro îro Şam ne di bin destê berêz Ehmed Şer'a de ye. Şam paytexta berê ya Sûrî nema paytextek siyasî ye. Ew paytexta berê ya Sûrî di bin destê İsraîlê de ye. Debabe û top û dron û satelaytê İsraîlê ser serê wê re ne. Bila niha herin Şamê xelk xwe diparêze. Îro riknê dîn li taxa Kurdan xortên wê xwe rêve dibin û di mexfera wê de rûniştine. Bêce kekê min em bibûre. Tişt nabe. Şam nema paytexta siyasî ji bo Sûriye. Sûriye wek dewlet nema. Hikûmeta Idlib ya Heteşê heye û hatiye Şamê rûniştiye ser çava û ser sera. Em wek Kurd nêrîna min de du xalê pêwîst ez ê bêjim. Em şerê wan nakin û ne karê me ye niha min himberî wan rawestin. Divê ji nû ve ji nû ve diyalog çêbê ji bo avakirina dewleta Sûrî. Ka wê dewletek navendkirî bê yan jî dewletek federal bê. Aha, doktor, tu lêkolînvanî meselen te berhemeke gelekî baş nivîsand li ser herêmên Kurdî li Rojhilatê Furatê heta te Dêrezor jî kire bajarekî Kurdistanê. Lê Kurd Belê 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 deqekî nemikir dokument û xerîte dibêjin. Ah, yani ema di pirtûka te de heye yani. Te bi dokument ew îspat kirî. Kurd wê çi bixwazin doktor? Niha niha Ehmed Şer'a hêzeke mezin e, de facto ye, Sûriye hukm dike, yani ji Idlibê heta Şamê. Êdî dest wan de ye. Kurd niha ev dibê ez federalê nadim we. Û hêzên Kurdî jî dikarin nava artêşa Sûriyê de cî bigirin. Wê Kurd çi bikin doktor? Baş e, gelekî baş e te pirsek gelekî girîng kir. Ji bo em pêşniyarê xwe xwe bidin pêş. Kes ji me xwe nebînê her tiştî dizanê û her tiştî. Ev bûyera bûyî ji mejiyê me teva meztir e û mejîk tenê û hizbek tenê û kesayetîk tenê têrê nake ew biryarê bidê û pêşniyara bike. Pêş tişta pêwîst baweriya min de divê em li xwe binêrin em jî xweyî deselatin ser axa xwe. Beşek ji Sûriye îro deselata rêveberiya xweser e navê wê û hêzê siyasî û hêzên civakî Kurdî û û pêkhateyên dî tê de ne. Ew li xwe binêrin pê berpirsyarê cihê xwe ne. Ango pêşniyara min a yekê divê civatek siyasî fereh çêbibê niha bi lez û him bi hinek fereh. Ev civata siyasî Hemî kes xwe tê de bibînê, rêxistinê siyasî ne, tişkî neh bê avakirin, civaka sivîl e, mezinê eşîra ne, pêkhate ne, her roj her du roj li hev rûnin, rewşa Sûriya nuh gotûbêj bikin û bigihîne pêşniyarna. Ji aliyê dî ve. Û ev ha jî ez dibînim muhim gava duyî. Ev desal xwe xweserî rêvebirî nema rêvebirî ye. Zemanê hikûmeta Sûrî navendî hebû, rijêma berê rêvebirî bû. Niha divê xwe bêxê hikûmet, hikûmetek cihêkî, deselat. Neva rêveberiya xweser bê, xwe serwerî bê. Em wek Kurd, Rojavayê Kurdistanê mafê xwe serweriyê, mafê çarenivîs li cem me heye û ser vî esasî divê em tevgerê bikin. Doktor biborîne doktor. Yani ji bo ez fêm bikim yani belkî gelek temaşevan jî baş ku baş tê bikin. Yani Kurd daxwaza çi bikin? Ez benî Kurd otonomî doktor? Otonomî ew her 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 ne cihê ne cihê danûstandinê. Yani zanî ez dixwazim çi bêjim. Mesela daxwaza ji Kurd divê federalizmê bikin. Aha yani Kurd federalizmê bikin. Kurd ji federalizmê kêmtir tiştekî nexwazin tu dibêjî. Mutlaq qet ji ber ji ber îro Sûriye wê bibe di sê hikûmet. Niha biraderê me yê Durzî dibêjin em La merkeziyê dixwazin dewletek ne navendkirî û wek dibêjê îtîraf û negotine dîfakto ev hikûmet ya me ye jî dibêjê me derfet daye wa. Em vegerin hikûmetek rêveberîk hebû, rêveberîk hebû va deh salê bûrî li rojhilatî Sûrî ya rastiya Rojavayê Kurdistanê û pêkhateyên diyê di nav Kurda de ne û di Kurdistana Sûrî de ne. Ev rêveberî bibe hikûmetek fere bibe, ev hikûmet jî ji Reqqayê derkeve, Reqqa ne cihê vê hikûmetê ye. Ew biryara hatî standî zemanê wê çû. Ewilî rêveberî li Amûdê bû. Piştre piştre çû Eyn Îsa ez neşaş bim. Belê, rast. Piştre çû Reqqa. Ev çû. Niha hikûmetek divê hebe, hikûmet bê. Li ku derê bê cihê wê doktor? Qamişlo bê, Hisiça bê. Aha. Her du bajar jî guncawin. Vêca divê em xwe amade kin ji rewşa nuh re. E baş e doktor navê Kurd mesela gelek kes rexne dikin ji min re mesajî tê. Baş e dibên Bakurê Rojhilatê Sûrî. Rêveberiya Xweser. Yek gotina Kurdî li ser tune. Yanî wê çawa bibe rêveberiyeke Kurdî? Dika behsa vê jî bike. Niha mirov rast bê bi hestê xwe re, bîr û baweriyê xwe re divê navê Kurdistan bê, Rojavayê Kurdistanê bê. Lê ji ber rewş awarte ye û deverê Kurdî hatine erebkirin û gelek pêkhate di nav me de ne û em rêzê li wa digirin ku mirov navê cografî pêk bînê ne problem e lê naverok bimînê nasnameya Kurdî, nasnameya Kurdistanî hin bi hin bê parastin û xwedî lê bê derketin. Tirk doktor wê Tirkiyê vê yekê qebûl bike? Tirk qebûl bikin qebûl nekin divê em bi Tirka re jî li hev bikin. Mane em ne çêbûne Kurd hema em tim şerê Tirka bin û Tirk jî çênebûne tim şerê me bikin. Îro bercewendiyê we hene yê me hene. Ji xwe yanî rastiyek heye îro Sûriye, Tirkiye û Îsraîlê li xwe parve kiriye. û rêveberiya Amerîka demikî ye, deh roj dî 15 roj dî çê. Bercewendiyê Tirkiye esasî xwe de aborî ne, dixwaze Sûriye avakê, bazirganî îro aboriya Sûriye heme hatiye girêdan bi tevayî bi aboriya Tirkiye ve. Ve ji ber wê yekê jî em em bi rastî jî wek wek Kurd bi hemû rengê xwe, bi hemû nêrînê xwe siyasî û îdeolojî. Em ne dijî miletê Tirk û ne dijî dewleta Tirk in di esasê xwe de. Em tenê mafê Kurda dixwazin. Divê Tirk sînorê mafê xwe ew jî bizanibê û pêm waye wek dibêjin rewşa niha peyda dibê. Ez dixwazim her kes şiyar bibê. Heta li Herêma Kurdistanê hêviya me hewe serkirdeyên Kurda yên partî û yên Yekîtî Niştîmanî jî baş hişyar bibin. Rewş bi rengekî giştî hat guhertin. Îro çemkek têrmek tê bikaranîn di zanistiya siyasî de dibêjin Îsraîl Order. Ango sistema Îsraîlê Rojhilata Navîn hat damezrandin. Sistema cenga berî niha û sistema Lozanê hin bi hin bi dawî tê. Aha, Doktor Azad, yanî tu dibêjî Kurd di çûna li Şamê de nelezînin. Ne, ne, qet ez herim Şamê çi nema Ew qas ne girîng e Kurd biçin Şamê. Kekê min, bila her kes bizanî rêza mijwer heye. Îro Şam yek dewlet îtîrafê bi Şamê nake wek paytextek siyasî. Misir li dij e. Kend dewletê Erebî li dij in. Îran li dij e. Rûsye li dij e. Emerîkan hîn ne diyar e. Divê vê şape û bi lez û bez û gotara ragihandinê bi lezê nekin eno ku dewletek vegera sîstemek nih serokê wê Ehmed Şer'e û partiya wê Cebhet Nusre û Heteşe û cîhadîst in. Kes kes li dinyayê va cîhadiya re tune ye bila rêzê ji war bigirin. Ew wezîfek wê rabin, wecek wê wa bê qedandin, wê karek wa bê kirin, heyveke du sê em nizanin em ku ve çin. Divê em em bibûre divê em Rojavayê Kurdistanê xwe amade kin em xwe bi rê ve bibin û deselat tevayî di destê xelkê me de bê hêzên siyasî û hêzên civata sivîl û ser vî esasî jî em danûstandinê bi cîranê xwe re bikin çil Şamê bin subî çi bê dewleta Helebê belkî çêbê dewleta Laziqiyê û Swêdayê jî belkî çêbibê. Aha yanî Doktor Azad rojek were Şam mihtacî Kurdan bibe Şam werin li ber ji Kurdan re bêjin werin em li ser hinek meseleyan li hev bikin? Niha divê em diyarîkî jî nedine vê vê sistema nû van kesa ku ew bibin berevanê Sûriye û Yekîtiya Sûriye û dîsa ticaretê bikin bi Kurda û dijminetiya Kurda niha tê kirin. Divê siyaset bê kirin lê divê em xwe ava kin weke alîk, wek terefek xwey zemîn, xwey leşker, xwey aborî û xwey sîstemeke perlemankî piçûk. Ev civaka siyasiya ku divê çêbibê weke perlemanekî piçûk bê ji hemû kesî re. Belê. Gelekî spas mala te ava Doktor Azad Elî akademisyen û lêkolînerê Kurd ji Almanya ji bajarê Aachen. Spas, şevek xweş. Saxtir.